Ferhad Derwîş, endamê Komîta Navbendî ya Partiya Demokrata Pêşverû Kurd li Sûriyê, ji xwe ez li bajarê Hesekê dimînim. Nerîna me ji xwe ji bo yekbûna hereka Kurdî ne berê wek gelekî cara me banga me hebû. Yekbûna yek dengî bi, bi yek hêzê bi, bi yek xwestekê bi em çilo karibin bi xelkê re danûsendinê bikin li ser esasê em çi dixwazin wek Kurd. Lê bi rastî jî mixabin yanî heta niha jî, Heta vê dema hanê jî gunehan tê de ne û ev xeteriya ku li ser deverê me û bajarê me û va tê di piştî piştî Efrînê ji xwe Serêkaniyê û Girê Spî jî çûyî hînê jî tirs metirsîn ew e bi rastî jî li ser Kobanê û ser Dirbêsiyê û ser Qamişlo û Amûdê me dixwest em karibin wek yek helwestê wek yek dengî wek çi hêzê kurdî hene çi hereka kurdî siyasî Lê mixabin heta niha em negihane ti ew wekê bi hev re. Ji xwe di dan û sendinê dawî de jî em me wek hinek etrafê kurdî, wek hinek ehzabê kurdî partiyê me hinek dan û sendin me bi rûsar kirin. Me bi nîzamê sûrîr kir wek çilo heqê kurda çi ye, em çi karibin çilo ku xwe biparêzin, deverê xwe biparêzin. Bi rastî jî me gelekî muhawele kir em wek hereka kurdî bi tevayî bi hev re Karibin dan û sendinê him bi Rûsa re bikin, him sibe lazim bibe bi Emrîkiya re, him lazim e bi ji xwe bi hikûmeta Sûrî re. Em jî yanî em tim û dayîm jî em dibêjin pirsgirêka me li Şamê hel dibe. Ji bo wê jî me xwest em dan û sendina bi hikûmeta Sûrî re bikin û em ji wan re bêjin heqê me çi yanî em çi kar em çilo xwe biparêzin yanî çilo jî em û vê dewletê bi dan û sendinê bi hev dûr bikin li ser esasê ge çî me heye em wek Kurd. Lê bi rastî jî em çûn yanî me hinek hevdîtin kirin me bo Rûsa bi hev re kir li hal me me û Rûsa û hikûmeta Sûrî jî kir. Em tê de hazir bûn lê mixabin ji xwe wek ENKSê me gelekî daxwaz kir ew jî me re bin û em ê bêtir xurttir bana û ê bêtir dengê me bilindtir baya. Em wek hereka Kurdî ser hevdû bin wê xelk jî karibin hinkî li me gudarî bikin. Ji bo wê jî yanî nizanim ji bo ku li îtîlafê ne yanî hîn di îtîlafê de ne. Mixabin yanî xwestka heta niha yanî ne di îtîlafê de nema vane yane piştî van tiştê ku bi serê miletê me hatî kirin dewleta tirk dagirkir kirî û îhtîlal kirî menatiqê me him li Efrîn me li pêşa çavê xwe dît vê dawî jî Girê Spî û Serêkaniyê çilo tehdîd û xetf û kuştin û xerakirina bajarê me û kuştina xelkê me bi rastî yanî me dixwest biryarek wan hebe bêjin ev îtîlaf em wan tişkî nema ji hev dûr dibêjin em vegerin li xelkê xwe nav Bajarê xwe û deverê xwe em biryara xwe li Qamişlo bistînin. Yanî me dixwest em wek partiyê Kurd li Sûrî li hev rûnên, biryara me li Qamişlo bi ne li ti derê dinê bi. Lê mixabin wek min ji wer got, yanî heta niha jî hînê jî ENKSê rêk wê cuda heye ez nizanim yanî û bi rastî jî piştî gi çûna wan î a vê dawiyê gi bi Çawîşoxlo rûniştin, ji xwe em dibînin Çawîşoxlo êk ew êk destî wî di kuştina xelkê me û tehcîra xelkê me de heye û xerakirina bajarê me de ye. Rojin bê de em û dewleta Tirk me dijminayî bi wan re nekirî û me negotî em me tu ew nedîtine ji xwe re dijmin lê wan em ji xwe re dîtine dijmin. Yanî wan tim li pêşiya Kurda sekinîn û nehiştin Kurd bigihên mafekî xwe heqê xwe. Heger bi rastî jî dixwaze yanî wek ji ENKSê re dibêje em ê heqê Kurda biparêzin di Sûrî de bi 30-40 milyon Kurd li Tirkiyê hene heta niha nikarin bi Kurdî biaxivin. Bêtirê perlemanê ê perlemanterê ê ê HDP û ê Kurda gilwê de niha sêrbê wan di hepsa de ne. Hesana ser wan re hiştiyê. Lê ew yek nikare bi tişkî bide Kurda li bajarê xwe, li cem xwe, li dewleta xwe wê çilo li cem me di Sûriye de mafê Kurda ji me re tehqîq bike. Ew jî derewek mezin e pê li me dike li Kurda tê kirin. Û em jî wilo têkevin em ji wan yeqîn bikin ku bira jî li pî mafê me disekinin wê heqekî ji me re tehqîq bikin di hundirê Sûriye de em ê pir xweşaş bikin. Û mixabin yanî wek min got di vê civata dawiyê de ku weda dide hevalê me yê ENKSê ku ji war dibêje em ê komîtakê çêkin û em ê xelkê bajarê Serêkaniyê û Girê Spî lê vegerînin ji bo ku vegerin malê xwe wê ser çi esasî wan vegerînin malê wan û çete di hundirê bajara de ne. Yanî ez li xwe binerim li cîranê xwe li xelkê xwe yê ku niha reviyane ê penaber bûne ku li bajarê Hesekê in li Qamişlo ne li Amûdê bin her kê bi cî bûne di muxeyemata de yanî wê çilo vegerin ka ew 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 yanî gotina ku dibêjin em ê komîtê çêkin û em ê xelkê vegerînin ka wê çilo xelk vegerin û çete di hundirê bajara de ne û kuştin û tehdîd berî du roja û sê roja jî ne her rojane ji me Malûmat tên, çilo xelkê digirin, çilo fidyê û pera ji wan distînin heta ku wan berdin, hinka jî bernadin, hînê jî gelek di hepsa de ne, gelek jî hatine kuştin. Gelek jî ji vir birine belkî ne li Serêkaniyê bin, belkî ne li Girê Spî bin, ew biribin xistibin hepsê Tirka de. Pir gelek hen nexuyane. Yanî ser çi esasî dibêjin em ê komîtakê çêkin û xelkê bajêr vegerînin li bajêr. Ev di raya min de yanî wek em jî wek partiya me jî em bînin tişkî derew dewleta Tirk wexta giş xelkê me rû rû dibêje em jî têkevin qenaetekêk em bêjin erê wela wê tişkî rast ji me re bike. Mixabin yanî me dixwest em jî û ENKSê jî û TEV-DEM û PYD û Hevbendî wek Tehaluf û çi partiyê me yê Kurdî hene em tev de bi yek helwestê bin, wê helwesta me, dengê me wê xurttir be, wê xelk bêtir karibin li pî mafê me bisekinin. Lê mixabin heta niha em nikarin û yekbûnek hereka Kurdî tehqîq bikin. Ême wek mebadeyê me niha min got yanî wek em wek tevgera Kurdî yanî xwestina me çilo ye, em çi heqê me çi ye di Sûriye de, mafê me çi ye, em destûr di sibe navê me hebe, heqê me hebe, dengê me hebe, rengê me tê de hebe, ew ji xwe yek ji daxwazê me yê sereke ne û em çilo li vê de li di deverê xwe de bimînin bi eman, bi rehetî. Yanî bi rastî jî deverê me heta niha deverin eman yanî eman bûn yanî niha dibêjin em ê mentiqek amin çêkin yanî deverek amin çêkin û nizanim çi. Ême me dît heta niha jî heqa sal bûye. Pirsgirêka Sûrî dest pê kirî ji roja dest pê kirî deverê me deverin aram bûn. Pir çeta wek DAIŞ wek Nusra hicûmî deverê me kirine û me jî wek şervanê me YPG û û YPJ û QSD'ê ê ku dîfa di ber xaka me dikirine bi rastî jî em serê xwe ji wan ditewînin ji wan şehîda re ji wan birîndara re ji wan Eskerê me yên hat ku tifing li ser piyê wan e û parastina me dikin. Wan deverê me parastine, deverê me berê deverin a min bûn, em lê dieyişîn bi rehetî û bi selametî. Lê mesela dewleta tirkî zehmet e ji me re tişkî tehqîq bike. Deverê me amin bûn wek ez dibêjim, lê wan hişt ku ne amin bin, wan hişt ku xerab bin, wan hişt ku xelkê me tehcîr bikin. Ji xwe bandora wê eks li me vegerand. Yanî me dixwest em wek hereka kurdî hêdî hêdî em bêjin em digihaştin hinek wek dan û sendinkê belkî em bibin yek rêzî, yek dengî, yek ewekî. Lê bi rastî jî ev civata dawî di nav Çawîş Oxlo de û ENKS'ê de bêtir zehmetî li pêşiya me çêkirin ku em bibin bi yek dengî, bi yek helwestê. Bi rastî jî gelekî zehmet in ha. Em bêjin hînê jî yanî em ê pir muhawele bikin, em car di van hevala bînin, em bi hev re karibin danûsendinkê bikin û herin sibe piştî yekbûna hereka kurdî em karibin danûsendinê bi xelkê re bikin. Banga me wek me berê jî pêşî jî got ji xwe em banga me wek Partiya Pêşverû û me berê jî gotî banga me ew e çilo em wek hereka kurdî, Tiyên Kurd li Qamişlo, li Dirbêsiyê, li Amûdê, li çi devera me yê Kurdî li vê de hebe ku em li vir li ser masakê rûnên, bi hevdû re bigihên yek helwestê, gi sibe em helwesta xwe û dengê xwe bivin pêşiya ser masa xelkê dîn, em bêjin em wek tevgera Kurdî di Sûriye de xwestekê me ev in. Ev ji xwe a a a daxwaza me a yekemîn yanî ne ji niha di ji zû de em dibêjin xweska em karibin li ser masekê rûnên bi hev re û em bi hev re bi yekdengî.